Em îro weke Partiya Demokratê Kurdistan Sûriye roja şehîdbûna û hakirina serkirde û pakrewanê hêja Nesredîn Berhik dikin ya 12 sal ku li ser vê karê qirêj hate kirin de li ser vê serkirdeyê me bi rastî jî wekû xuyayî ye ku rola wî nede ya pakrewan de gelekî bilind berz û bilind bû de. Rola yê ne di wê mantiqê de gelek hebû de jî dixwestin ku hindek hene ku destwetine destnîşankirin de ku bêne tîrorkirin de di tevgera kurdî de ku bêne nehiştina wana de jî ku rola we hebû de û tirsekî de mile diçekin ku em rê nadin kesekî de karê xwe bikin. Lê bavê Ela rast e jî wekû cesteyê xwe, laşê xwe de nav de nema, lê rihê xwe û fikrê xwe û ramanê xwe de jî goya li ser rêbaza Berzaniyê nemir bû ku berdewam e. Di nav miletê me de û di nav endam û kawadirê me de jî de berdewam e û wê jî û em ê vê karî her jî berdewam bin. Ti carî de em ne wî ne, ne xeyrî wî ne, ne endamê xwe ne hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê de em ji bîr dikin û em hemî demî jî em em ê berdewam bin û em ê soz û peyman din ku em kar bin vê vê karê ha ser vê rêkê min de jî ku heta mafê miletê Kurd de jî bi dest bê bînî. Rojek diyar e û navdar e di dîroka Kurdî de berxwedana miletê me, serkirdey û karmendê tevgera Kurdî. Cihê mixabiniyê carekê yanî tîrorkirina ê wek bavê Ela Ebrasî cihê gelek xemgîniyê ji me re. Carekê jî cihê serfirazî û serbilindayiyê ji tevgera Kurdî re û ji xebatkar û têkoçerê rêbaza Berzanî re, rêbaza şehadetê re. Ev rêya berxwedanê her û her tê xweşkirin bi xwîna şuhedayê me. Dîroka me dîrokek berfireh e, yanî sedan dergehê wê hene lê her sed ew sed dergehana vedigerin holekê, hola şehadetê, hola canfîdakariyê, hola mêraniyê yê. Rêbaza şehadetê helbet Mafê miletan bê şehadet û bê xwîndan û bê zindan û bê girtin û bê penaberkirin û bê nayê nayê pêkanîn. Îro jî em vê bîrweriyê tînin bi rastî tînin bîra xwe bavê Ela li ber çavê me wek simbolekê yê bo wê rêka miletê me şopandî.